Bi rastî devê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê şewitiye. Meselen wiha pê dihesin ku dostên wan êdî nemane. Meselen Efrîn çû kesekî dengê xwe nekir. Serêkanî çû kesekî dengê xwe nekir. Girê Spî çû kesekî dengê xwe nekir. Tirkan û çekdarên murtezeq ew deverên Rojavayê Kurdistanê hemû dagir kirin, dîsa kesekî dengê xwe nekir. Mebesta min ne Ewropa, ne Rûsya, ne jî Amerîka kesekî ji Tirkiyê re negot bes e neke. Niha jî Tirkiye tehdîd dike, dîsa Kurd bê xwedî mane. Bi kêmanî bi vî awahî pê dihesin ku bê xwedî ne. Ha îro, ha sibe. Ditirsin ji nişkê ve Tirk êriş bikin. Hinek dibêjin bawerî bi Amerîka nayê, ya baş ew e HSD, Rêveberiya Xweser, Kurdên Rojavayê Kurdistanê li gel hikûmeta Sûrî êdî li hev bikin. Hinek di wê baweriyê de ne ku Kurd li ber xwe bidin, şer bikin û ji Şamê re tenazul nekin. Lê piraniya xelkê di wê baweriyê de ne ku Kurd û Şamê li hev bikin û rê li ber êrişa Tirkiyeyê were girtin. Ne şeva wan şev e, ne roja wan roj e. Bi tirs agahiyên şer û topbarana li gundên Til Temir dişopînin. Hemîde Şêxmûs a 46 salî û sê keçin xwe nizanin wê di kêliyên bê de çi rû bide. An wê sibe li çi derê bin. Dibêjin dengê topan ji guhên wan nakeve. Ji nehiya Til Temir gişî ji her hawî dîtî me. Yanî vê sibê va teqrîben hat me. Bes kamê çi bikin yanî naherikin. Heta lehza taliyê min e. Heya teyare li bin guhê me nexê ji mistehîla te em ji malê xwe derkevin. Yanî çima tehdîd û dejmer tên ji jaliyê doxan de û çima dewlet naherikin heya aneka. Kesek neherikî yanî tişkî nabêjê li ser van zaroka, li ser van jina, li ser van zaroka gişî. Berê me li bajarê Til Temir e. Çeperên şer yên Hesede û çekdarên opozizyona Sûrî tenê sê kîlometran dûrî bajêr in. Rojane şer û pevçûn, topbaran heye. Gundên di neqşeya şer de bi temametî hatine valakirin. Hêzên ewlehî nehiştin em nêzî eniyên şer bibin. Guhertin mantaqê de çêdibin ev ser esasê îtîfaqatê Rûs û Tirkiya, Rûs hikûmeta Sûrî li gel Tirkiya û tewajda Tirkî wek dewleteka dagîrker li ser axa Sûrî û îtîfaqatê nuh wê di navbera wa de çi bin, di do jî Qesede û îdara zatî li gel Rûsa û hikûmeta Sûrî û hîwarat û îtîfaqat û tefahumatê nuh wê çêbin. Li ser vî esasî teherukatê ku derdikevin bero şiklekî nuh diçe. Teherukatê eskerî Til Temer, ê cêşê Sûrî û Rosa, Munawerat, li aliyê Şehba û Til Rif'et, evana delîlê wê ne ku ji Rosa re dibêjin em li vir in. Berpirsên Tirkiye ji nêzî mehekê ve gefan dixwin ew ê êrîşî axa Rojavayê Kurdistan bikin û dest bi operasyona çarem bikin. Çavdêrên siyasî dibêjin ji ber pêşveçûna Rûsya û hikûmeta Sûriye li Idlibê, Tirkiye gefê li deverên Hesede dike da ku hem bêdengiya xwe veşêre hem jî plan û ecindeyên xwe li navçeyên jêrdestê Hesedê cî bi cî bike. Berzan Ferman, Rûdaw, Til Temir.